Piştî çar rojan ji birîndar kirinê bi guleyeke bêser û ber êvara cejna Newrozê li Kampa Domîsya Penaberên Rojavayê Kurdistanê, keça Kurd Eycan Abdulmelek jiyana xwe ji dest da. Ji derve xwecehî ji Kampa Domîsê ji Rêbaz Nûsre danazanî ku îro nîvro Eycan Abdulmelek xelefiya 15 salî ji ber giraniya birîna xwe ku guleyek bêser û ber êvara cejna Newrozê li pêş mala wê li Kampa Domîsya Penaberên Rojavayê Kurdistanê di serî de hatibû lêdan jiyana xwe ji dest da. Eycan û malbata xwe ji gundê Maşûqê yê ser bi gundewarê Qamişlovê ji sala 2012 ve penaberî Rojavayê Kurdistanê bûn û li Kampa Domîs niştecîne. Ev çar rojin rewşa wê pir xirab bû pêwîstiya wê bi niştergeriyeke bilez hebû da ku ji mirinê were rizgar kirin. Lê destê qederê dirêştir bû û Eycanê jiyana xwe ji dest da.